Her roj xwendkar tên vir da ku birinc û fasoliya kom bikin. Me zêdetirê 40,000 danê xwarinê ji bo malbatên penaberan şandin Rojhilata Navîn. Her danekê têra pênc kesan dike, di malbatekê de bo dirêjahiya mehekê. Em nêzî 280 kartonan amade dikin. Ev projeya bi navê Love Week an ku hefteya evîniyê her sal alîkariyeke taybet dike ji bo kesên pêwîst. Alîkariya vê salê xwarinin ji bo penaberan e. Brett Miller yek ji birêveberê beşê Christianayê Zankoya George Mason zêdetir zanyarî li ser vê projeyê dide. Heta ji me bê em xwendekaran kom dikin. Me grûbên cû, misilman, werzîşwan û xwendekarên ji zankoyê hene. Love Week di sala 2010 de dest pê kir û her sal projeyên ciyawaz hene. Hindek salan em pere kom dikin ji bo jinên tên firotin û dibin koleyên seksî. Yan jî em kel û pelên xwendinê ji bo xwendekaran kom dikin li Botswana. Hindek salan jî em tovê kom dikin ji bo Sûdana Başûr da karibin xwarina xwe biçînin. Miller dibêje Love Week du armancin wê hene. Em hêvî dikin ku em karibin zehmetên wan kesan kêm bikin di kampên penaberan de. Armanca me ew e ku xwendekar dilekê fireh û dilovan hebin ji bo kesên hêjar û penaber. Xwendkarên wekû Kerry Johns bê hêvî nabin. Ew berî sê sala beşdarî Love Week bû. Ew beşdarî projeyekê bû ku ava paqij ji bo welatê Guatemala peyda dikir. Ez zanim ez gelek xweşbext im ku min malek heye ez lê bijîm. Ez sê danên xwarinê her roj dixwim, lê her wisa dizanim ku hindek penaber hene di cîhanê de ku ev tişte bi wan peyda nabin. Ez hêvî me karê min hêviyekê bi wan dirust bike û roniyekê bîne jiyana wan di vê dema nexweş de. Tora Cîhaniya Alîkariyan ku hevalbend e di van projeyan de, wê van xwarinan beş bike li kampên penaberan yên herî pêwîst.